Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 39. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme Abdulazîz Xetîb. El-Faslul Hadiye El-Hadi vel Işrûn fî Hifzil Lîsan. Beşa 21ê derheqê zaftkirina ziman de. Qale ba'du selefi, En-nedemu ale's-samti xeyrun minen-nedemi alel-qewli. Yekê ji pêşiya gotiye, Pûşmaniya li ser negotinê çêtir e ji pûşmaniya li ser gotinê. Yanî mû ji teolîkê bêje û vêca mû lê pûşman bibe, mû bêje xwezî min negotibiya. Ev xirabtir e ji wê ya mû ji teolîkê nebêje, mû bêje paşê pişt re mû bêje xwezî min min gotibiya. Çimku ewa ku mû bêje xwezî min gotibiya û mû negotî, mumkin e mû telafî bike, mû dîsa bêje. Lê belê tişta mû got û vêca mû lî pûşman bî, êdî telafiya wê ne mumkin e. Ew çawa ku tîr ji kevan derdikeve, ew ji tealî carekê ji devê mo derdikeve êdî fitilandin ne mumkin e. Pûşmaniya li ser negotinê çêtir e ji pûşmaniya li ser gotinê. Weqale ba'dul hukemai, İlzemi sukute fe inne fihi selameh ve tecennebil kelame el farighe fe inne aqibetehu'n nedameh. Aqilmendekê gotiye, Dest ji ji sukûtê bernede. Dest ji sukûtê bernede çimkî tê de selametî heye. Yanî neştexilandin her çêtir e. Û dest sukûtê neştexilandinê bernede çimkî tê de selametî heye. Xwe ji peyivê peyivên pûç vede. Ji peyivên ştexaliyên betal pûç vede. Çimkî daviya encama wê pûşmanî ye. Dawî û encama ştexaliya pûç û betal pûşmanî ye. وقال الهيثم بن صالح لابنه يا بني إن أقللت من الكلام أكثرت من الصواب. Heysemê kurê Salih ji kurê xwe re got, Kurkê min, heger tu ştexaliya xwe kêm bikî, tê rastiya xwe zêde bikî. Ti ştexaliya xwe kêm bikî, tê rastiya xwe zêde bikî. Ştexaliya zêde dibe sedemê nerastiyê û virra û tişta xeletahî. وقال الشاعر احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان كم في المقابر من قتيل لسانه كان التهاب لقاءه الشجعان. Şair got, Hey însano, zimanê xwe zeft bike, yanî zimanê xwe zeft bike û be hakim ser zimanê xwe, bila te bila bi te va nede, weke mara bila bi te va nede, çimkî ew ziman mar e. Di goran de sedem zimanê xwe hatîn kuştin gelek hene. Yanî di goran de, di qebran de, qebristana de ewên ku li ser li seb zimanê xwe hatîn kuştin gelek hene, mêrxas ji wan ditirsana. Di dinyayê de mêrxas ji wan ditirsana, lê belê ew sedem zimanê xwe yên dirêj hatine kuştin. وقال آخر الصمت يكسب أهله صدق المودة والمحبة والقول يستدعي لصاحبه المذمة والمسبة. Yekê di gotiye, Sukût destxweyê xwe têxe dostî û hezjêkirina safî. Sukût neştexilandin ştexaliya yanî kêm, neştexilandina zêde de dest xweyê xwe têxe dostî û hezjêkirina safî ya xelkiya safî himberî xwe. Zimandirêjî dikêşi bal xweyê xwe va zem û dijminiyê. Yanî nehsa insana û dijminiya insana dikêşi bal xweyê xwe va. وقال الشبراوي. Es-samtu zeynun wes-sukûtu selametun fe-izâ netaqte felâ tekun mikthâra mâ in nedimtu ala sukûti merreten ve leqed nedimtu alel-kelâmi mirâra innes-sukûte selametun ve lerubbemâ zera'el-kelâmu edâweten ve darara. Şebrawî gotiye, Ziman zimanzaftkirin xeml e. Zimanzaftkirin xeml e. Sukût selamet e. Dema tu peyivî pirbêjiyê neke. Yanî gelê neştexile. Dema tu ştexilî kurt vebire pir dema tu peyivî pirbêjiyê neke. Carekê tenê jî ji van nebûme li ser negotinê. Li ser neştexilandinê negotinê, careke tenê jî ez poşman û ji van nebûme, lê pir caran poşman bûme li ser gotinê. Sukût silametî ye û gelek caran zimandirêjî diçîne dijminî û zererê di dilan de. Zimandirêjî di dilan de diçîne dijminî û zererê. وقال ابن السكيت فلا تكثرن القول في غير وقته وأدمن على الصمت المزين للعقل يموت الفتى من عثرة بلسانه وليس يموت المرء من عثرة الرجل. Îbn Sikît navê şaireke gotiye, Emanet bi bê wext gelek neştexile. Yanî bê wext. Yanî hî wextê iştexaliye nehtî bê wext yanî nelazim gelek neştexile. Dewam bike li ser sikûtê ew xemla eqil e. Sukût xemla aqilî ye. Mêrik dimre bi şemitandina zimanê xwe lê namire bi şemitandina lingê xwe. Lingê wî bişemite muhtemel e derikê wî bişkê jî lê namire. Lê belê bi şemitandina zimanê xwe mirov gelek cara dimire û yanî îdamê jî carna didin insana. Şemitandina zimanî serê wî dide birîn. Şemitandina zimanê wî serê wî dide birîn, wê dide îdamkirin, şemitandina pêyên wî piştî demekê sax dibe. Xwişk û birayên delal, vîdyo me piçkê dirêj bû, lê belê behsa me ya zaftkirina ziman, ştexaliya kêm, ehemiyeta vê hî xilas nebiye. Xwedê hezkî ev vîdyoya piştî vê de em ê dewama vê dewam li ser vê behsê bikî û vê behsê temam bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.